İro meyvane me sedakan çayan okuducuye. Çayan okuducu ji Amedeye hatta 5 sal beri her bir Tirkî dinivîsan 5 sal beri dev ji Tirkî berda êdî nivîsên xwe jî helbestên xwe jî bi Kurdî dinivîsîne. İro meyvane me sedaqê ew e kerem bikin em bi hev re guhdarî bikin. Merhaba jwara, vêga helbesta min a Kurdî bi zaravaya kurmancî bêxweda em îro waqfa beşîk çîbûn me li ser rêwêtiya çayan oxutucî em ji xwe re em axivîn. Di helbesta min de helbesta min 2023 da li weşanxaneyê lîsê hat weşandin. Ji xênî wî 21 helbestê re heye. Helbestekî em bêjin yanî tu bêjî çawa ye? Helbestekî hatiye jîn bi wî awayê dikarim pênase bikim. Helbestek îmgehê xwe dikarim bêjim aîdê min, metaforên aîdê min. Ji pirtûka xwe bawerim, ji bûna ku ez bawerim min da weşandin. Dikarim yanî çi bêjim ser vîya. Helbest bixwînin, helbest ji bûna hestê me baş e, ji bûna hestê netewî baş e. Helbest ji bûna serbestbûna Kurdistanê hêzê dide me, ferasetê dide me, rih dide me. Helbestên kurmancî bixwînin, helbestên soranî em bixwînin. Bekî min got em bixwînin, bira yanlış neyfem kirin. Dibekî em bixwînin. Li ser wêjeya xwe, li ser dîroka wêjeya xwe em her tim baldar bin. Gel helbestê me, romanên me, çîrokên me, nivîsên me, rexneyê me, nirxandinê me tune bin, em naçin serî.